Hêja, şandeya Wezareta Dadê ya Hikûmeta Demkî ku di nav de dozgerê giştî niha ji Girtîgeha Giştî ya Navendî ya bajarê Hesekê derketine, diyar e wê kongrekî çapemeniyê li vir li dar xin. Ev dozgerê giştî yê Sûriyê ye, her wiha şandeya Wezareta Dadê ya Hikûmeta Demkî ku niha serdana Girtîgeha Navendî ya bajarê Hesekê kiriye, niha wê kongrekî çapemeniyê li vir li dar xe. Ermancên serdana wî ji bo parêzgeha Hesekê çi ye? Em ê jî li vir pê re dewam bikin. طيب بسم الله الرحمن الرحيم بالتنسيق والتعاون مع الإدارة العامة للسجون التابعة لوزارة الداخلية في الجمهورية العربية السورية قمنا هذا اليوم. Bi koordîne û hevkariya Rêveberiya Giştî ya Girtîgehan a girêdayî Wezareta Hundirîn, îro me Girtîgeha Navendî ya Hesekê ku bi navê Zindana Xwîran tê naskirin wergirt. Em derbasî girtîgehê bûn û em lê geriyan, me hinek girtî dîtin. Em ê bûroyeke qanûnî li girtîgehê ava bikin. Ev bîro dê girêdayî dozgeriya giştî ya di Wezareta Dadê de be, wekî çawa bîroyên qanûnî li parêzgehên din hatine avakirin. Karê bîroya qanûnî ew e ku rewşa girtîgehan bişopîne. المكتب القانوني من مهامه متابعة شؤون ومشاكل النزلاء. Ji xwe berî ku derbasî nava girtîgehê bibin, ew şande bi parêzgerê Hesekê re Civîn pêk anî, di encamê de piştî civînê êdî ew şande çûne avahiya dadê ya bajarê Hesekê, li wê dera jî ji çapemeniyê re axivî, got ew ê di rojên bê de bi awayekî fermî deriyê vê avahiyê li pêşiya xelkê bê vekirin. Bêbina heziriya vî cihê hanê, heziriya wê na çawa ye ji bo em vekin nêzîk inşallah Wîzaret el-Edl wê dakeve. Em bi Qudatê Îdaret Zatiyê rûniştin, em bi Qudatê ê kevin jî rûniştin, rejîma berê em bi gişa rûniştin. Inşallah nêzîk me ev cihê hanê wê vebe bi Wîzaret el-Edl. Ev Qudat û muhamî hebûn, ew ê rewşa wan çawa be ê ku rêveberiya xwe? Ewana giş wê qaîmê xwe hazir bikin, em tifiqîn ev ya di mesara me demcê de ye, em tê dişixulin. Di ferîqê rîasî de em tê dişixulin ev mesara demceyî. Înşallah ew jî kî hezir bi qewamê xwe hazir dikin û bên cem Şamê înşallah cem Seyyid Wezîr el Edl ev tiştê henê giş wê bitifiqin li ser. Înşallah. Ehlen ve sehlen.